لقامش لو روجاوای کردستانê rojî yan meha Remezanê konê xwe vegirtiye û bûye mêvan. Lê ne her kesekî karî û pêşwaziyê lê bike. Hem ji hêla penaberî û derbiderbûnê û hem jî ji aliyê giraniya nirxên kelûpelan. Qamişlo bajarê pêkhateyan e. Kurd, Ereb, Xristiyan, Ermenî û Asûrî lê dijîn. Ji ber wê jî bajar ranaweste û herdem biqerebalixe. Bi taybet piştî şoreş li Sûriyayê li dar ket hejmara şîniyên bajêr pir zêde bûn û rê û rêwanî têde nemaye. Xwaringeh ji berê zêdetir goş dipêjin û pêşwaziya mêvanan dikin. û li gorî diyar dibe welatî di dema nîvro de li xwaringeha rûniştîne û xwarina xwe dixwin bêg û xwe di paş perdan de veşêrin. Her wiha çayxane jî ranawestin û şênî lê rûdinên û bi kaxetan dilîzin û çaya xwe vedixwin. Xwedê wek berê tişkî wilo ferq tune yani. Tu karî vê wek berê yani. Wek berî rojiyê û piştî rojê wek e. Xwedê hinek bi rojîn û hinek iftarin. Ê rojî û ê ne rojî pev rûdinên û ê rojî vedxwe êdin bernaxû awin. Ser nûbavûn û erzamûn kes tê naşteğil. Ê hatinin ji bo qelemaça, ne hatinin ji bo buhabûn û erzamûn. Ev cê qelemaça yani cê winsî. Ev yani pir rêwa jî ev ê goşder ve hatin ê bêkarin, bê şighul û bêt. Meha Remezanê ji hineka re pît û bere û diravekî zêde ye. Bi taybet ji bazirgana re. û ji hejar û belengaza re belayeke mezin e. Bazirgan çewsandinên xwe zêde dikin û bêtir nirxên kelûpelan radikin. Heta digê astekî got kesên belengaz nikarin rojiya xwe bi xwarineke germ bişkînin û rojên raborî di bîra xwe de tînin. Hayat nehoş bûye. Hayat ne müstakil, nehoş bûye. Yani hemrevyanî ji bêşol bûn ji sersarê ji askeriya Sûrî ji askeriya hevara yani hevara gerek herin. Ya Sûrî em bana nerin. Halê min ne gelkî xweş e. Xwedê feqîr gelek wan nagirin ji zehmetî nîjê nanê xwe timîn heyîrî. Nîjê kiriyaxaneyê xwe timîn heyîrî. Ketin li Marsêmar ketin ser hevdûdê. Ji bazdanê ji hicrî nîjê xwe av tineyî karebe tineyî şervîna ema ji dopêr de îvez bê avatî. Yani dilê ticara feqîra naşewit eştek bêjin. Av berê bine me av dixir şerbgadê Mesxiz galon me telîz dikir, me dadên bersîkê me hevseva tecatî got me datên bersîkê cemidî ew avayê xweş bû, qehr tin nebû, mitale tin nebû, ne wek an habû. Meha Remezana ev sal tevlî germaya havînê pir sar derbas dibe. Sedem ew e got welat di nava şerekî dijwar de ye. Her wiha kiryarên Daişiyê hovane yê got bi navê İslamê rû didin bandora xwe li ser welatiyan dike. Bi taybet rûdanên got divê meha pîroz de li Kobanê û li Hesekê rûdan. Ev muanatê got ser me datin ser vî milletê Kurd û ser vî milletê Qamişlo bi şekil am û piştî ev buêrê got li Hesekê çêbûnin Hesekê îro roj ber çetê Daeş û ev grûpê nexêrxwaz ev millet jî îro roj hatine Qamişlo Amûdê pirîna wê daketine Qamişlo. Feqîra biçîkî êşê dikişînin ji va esarê xidra. û buêrê got li Hesekê çêbûnin hatine ser me de û em dîsa ehlê me ne milletê me ne bes tehdê gelkî li vî milletî tê berg û ehliyê cî jî feqîrin yani. Mêrkê rojî digirêt vê bixwe û ev xwarin jî jenayê. Yani her goşt meyzene kiloa goşt 1700 طبقات cem hene. Ê wedî xweş bê pêna esrî. Ê wedî xweş bê tim xwarina xweş bixwe. Ê wedî tebanê طبقاتın. Ê wedî teban bê yani kilo goşt lê hesretin. Roja karkerekî bi 4 dolara ye. Lê kîloya goşt bi 8 dolara ye. Derman buha ye, textor buha ye, şîrê zaroka buha ye, tiştekî erzan nemaye ji bilî insan li vê bazarê. Kurd dibêjin zikê têr haciyê birçî tune ye. Li Qamişlo Rojavayê Kurdistanê meha Remezanê gel dixin nava cudahiyekê de. Hin kes bi rojî ne, hin jî ne bi rojî ne. Her wiha bûyerên li Rojavayê Kurdistanê rû didin, bi hatina germa havînê re û bilimbûna nirxên kelûpelan re û bi çewsandina bazirganan li ser bazarê gel dixin nava rewşeke xirab de. Biryar kutî, Rûda û